Ev der qehweyek taybet e. Cukbazên Amedê ji bo danasîna cureyên kevokan îşev li vê qehwê kom bûne. Beriya çend mehan ji nûmerek otelek çêkirin ji bo kevokan û îşev bernama pêşîn çêdikin ji bo hezkiriyên van cûkên xweşik. Göksî Ak, Ketme, Kızılbaş, Cagli cureyên esasî ên kevokên Amedê ne ku di binê van cureyan de 26 cureyên cuda kevok tên şmartin. Lê Cukbaz dibêjin niha 18 cîns hene. Günlükleri biraz olması lazım. Ev zilam ji bo vê şevê kevokan ji qefesê derdixe, li ser maseyê wan dide meşandin û navê wan taybetiya cinsê wan ji temaşevanan re dibêje. Berê kevok ji bo ragihandinê dihatin bikaranîn. Lê niha li ser baniyan mirov rastê gelek qefleyên kevokan tê ku ji bo xwediyê wan kevokê wan qîmeta gencîneyê daye. Bir tiştek xweş e. Êkî bizanibe. Ama ew nizanibe navê kevok e. Îşev ji bo ku kombûna kevokan hebûn danasîna kevokên Amedeyê herêmî ji ber ku hebûn ez navçeya li cê hatim tevlî bûm. Kevok ji bo min jiyan e. Yani kevok ez ji biçûkatiya xwe xwedî dikim. Ez kêfxweşim yani ez dilşad dibim gava ku kevokan dinêrim ez baximê wan dikim. Kevok tiştekî pir xweş e stresa merev digire. Yani yekî ku kevokan hez bike ji xwezayê jî hez dike ji însanan jî hez dike ez di vê baweriyê de me. Yani gava ku kevok tê bîra min ser nirxên jiyanê her tiştê xweş tê bîra min. Dikarim wisa bêjim. Hezkirina kevokan hînkirine cuda ye û weka nexweşî ne. Lê malbajêr haya çûkbazan ji hev heye û çi taybetiyek hebe li ser kevokan texsîr nakin diçin. Îşev jî ji bo danasînê cins ango cureyên kevokên Amedê li vê deran e. Di dîroka Amedê de taybetiya kevokan heye ku tê bawerkirin dema Şah İsmaîl hatiye Amedê dagir bike rêveberiya bajêr bi kevokek firandiye û ji Osmaniyan hewar xwestiye. Nêzî 400 sal li Amedê di dema Osmaniyan de ji bo kevokan gelek şahî çêbûne. Bihaya kevokên cinsî jî bi hezaran lîra ye. Xecî Can Farqîn, Dengê Amerîka, Amed.